Azadiyê Tawava roja însana Ristevanê hêviyê Roniya hizra mirovane Fênda taristanê ye Rewan û av û hewaye Tova gulistanê ye Aha bû yo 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 yo. Azad rewşen kare Rewşta dinyayê tevda Hizra wî girselik kare Vaye li dinyayê deng da Deng û rengê jîna nû ye Jin a pêşeng û şade Civana rengên hebûnê Kanî yazê azad e Aha bû Abû aha bû Apo bîrmendê sersalî ye Abû aha bû Apo bîrmendê sersalî ye. Hewarên gel bi coşin erd û ezman dagirtin Nifrîna sarin dirêjin kurmê zerdest hejandin Berteka hest û wijdan dîroka kevnar û tê ye Hola da hola gelane dem dema azadiyê ye Abo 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 Em meşa ji ber serokatî me çêkirin wek miletê Êzidî. Me çêkirin ji ber serokatî, em azadiya serokatî dixwazin. Em yekbûnê dixwazin. Em vî fikrî, em li bê vî fikrî ne. Heta em heyne û heta dilopek xwîn li laşê me de heye, em ji bê vî fikrî venagerin. Zarokên me jî şehîd bûn li dû vî fikrî, dû vî fikrê rastiyê, fikrekî rastiyê ye. Rastiyê dixwaze ev fikir. Dibêje li ber xwe bisekinin. Bila hebûna xwe bixwazin. Ev 74 ferman hatîne serê me, me eskerekî xwe çê nekir. Em li pêşiya fermana nesekinin. Ev rehma Xwedê û vî fikrî me pêşiya fermana girt. Jina, zilama, zaroka, ev xwe ne niha weke şerekî ye. Weke şerekî min vê derê pêşiya fermana digirin. Em rastiya serokatî dibêjin. Em weke biratiyê dixwazin. Xwişk û biratiyê dixwazin. Em azadiya mileta dixwazin. Ne azadiya xwe tenê. 74 ferman hatine serê me, me xwe naz nekir. Mixabin heta niha jî nika xwe naz nekiriye. Dijminê xwe reyna. Em ne dostê xwe reyna. Em ne hezê xwe reyna. Em jî êl bê vî fikrî bin û em soza şehîdê xwe nû dikin. Tu carî jî weke malbatê şehîde em ji bê vê dozê venegerîn û me xwîna zarokê xwe em tune bernedin. De em jî komploya navnetewî şermezar dikin. Wek tê zanîn îro 26 sal li ser vê komployê derbas bû, derbasî sala 27 bû. Ev komplo ji navê xwe diyar e. Komplokî cîhanî bû, komplokî navnetewî bû, di şexsê Serok Apo de li ser tevahî civaka Rojhilata Navîn bû. Li ser tevahî çandên Rojhilata Navîn bû. Li ser tevahî baweriyên. kirin. Îro em li vê derê, em ji bo xwe li vê derê ne. Em ji bo kesekî li vê derê ne hazir in. Rastî jî weke civaka Êzidî ancak hemleya kome dest pê kiriye, xweserî ji Şengalê re, azadî ji Serokatî re bi wê sloganê heta talî em ê tekoşîna xwe bidin meşandin. Heta em Serok azad nekin em ê nikaribin xweseriya Şengalê misoger bikin. Ji ber hêzên ku ev komplo çêkirine heman hêz nahêlin em bigihînin xweseriya xwe. Heman hêz nahêlin em bigihînin heqê xwe. Heman hêz nahêlin em bibin îrade. Heman hêz rojane êrîşî me dike. Rojane hesabê parastina me ji me dixwazin. Hesabê rêxistina me ji me dixwazin.